Li Amedê li salona Agaoğluya navçeya Sûrê ji aliyê kaset cinê ve bernameyek bû pîrozbahiya Newrozê hat lidarxistin. Di bernameyê de Koma Govendê ya kaset cinê bi coş û kelecaniyeke mezin govendek gerand. Piştre bû danasîna cilobergên Kurdî defîleyek hat pêşkêşkirin. û ber bi dawiya şevê ve jî koma muzîkê ya kaset cinê derket ser dike û wek koro deh stran gotin. Bi wesîla Newrozê ev şev hat amadekirin bi rêya we em Newroza gelê Kurd û Kurdistanê jî em ji vir pîroz dikin û Newroza îsal Newroza azadiyê tê penasekirin. Hêvî û daxwaza me ew e ku gelê me demek nêzik da azad bibe û Newrozên pêşerojê azad pîroz bikin. Zimana qedexe be, bindestiyê be, ji bo jina bariyerên pir mezin hene. Nikarin derkevin ser sahneyê, nikarin bilîzin, bistirên, bikişînin. Ji ber vê jî me di hev sal beriya jî komek jin vê misyonê li da ser pişta xwe. Me got em ê saziyek jina vekin ku jin li ser sahneyê niha jî hûn dibînin jin li ser sahnê ne û ji çardeh jinan pêktin. Bikarbin stranê xwe bibêjin. Xwe bidin naskirin, govenda xwe bigirin, şanoya xwe bilîzin, fîlmê xwe bikişînin. Ji bo ku jinên Kurd xwe bigînin van xebata me dest bi rêwîtiya kasê dikir. Gelê Kurd bi salan e bi rastî bindest e û ji ber cil û bergên xwe yên Kurdî jî gelek cara rastî zext û zoran hatiye girtin, binçavkirin, kuştin, qetilkirin. Ji ber wê yekê şevên bi vî rengî yên ji bo ku danasîna cil û bergên Kurdî tên li darxistin pir girîngin, pir bi watene. Wateya wê ku pêşengtiya saziyekê jinan da tê hêj girîngtir e